تماشاوانên hêja weka her heftê Hudaparê rojeva vê heftê a hundir jî nirxand. Di rojeva Hudaparê de mijarên pereyên krîpto û zemên ku li fatureyên ceyranê têkirin hebûye. Serokê Giştî Hudaparê İshak Sağlam îfade kir ku hewcê di warê krîptoyê de ewlehiya yasayî beyanî. Hudaparê rojeva hundir nirxand. Di nirxandina heftaneya Hudaparê de mijarên pereyên krîpto û fatureyên ceyranê hebû. Serokê Giştî Hudaparê İshak Sağlam derbarê pereyên krîptoyê de hişyariyên mühim da û wiha got. Medîsiyê meha Adarê de derbarê pereyên krîptoyê de hişyariyên mühim dabû. Me gotibû ku ev mijar gelekî bi telûkeyî û bi rîskê. Hewceyê dîqet bêkirin û ev mijar têkevin nava ewlehiya yasayî. Piştî hişyariyên ku me da 2 hefte şûn de ev reva hanê ket rojevê. Yani pereyên hemwelatiyan hatin revandin. Ji ber şewa virûsa koronayê pereyên ku di destê hemwelatiyan de bû çû ji hinek mecrayên cuda re. Ev gavek dereng mayî ye. Lêbelê hewceyê ev pêvajo bi temamî bê taqîbkirin û şopandin. Ev pereyên krîpto û mijarên bi vî rengî hewceyê têkevibin ewlehiya yasayî. Hewceyê di mijarên wiha de tedbîrên baş bên girtin. Serokê Giştî Hudaparê İshak Sağlam derbarê zemên ku li ceyranê têkirin de jî axivî û wiha got. Em dibîne ku hikûmet zemên ku wê li ceyranê bêkirin tîne rojeva xwe. Di malpera înterneta saziya serastkirina piyasaya enerjiyê de pêşnûmeyek hatibû weşandin û hat îfadekirin ku ji sala 2018 û vir ve wê piştgiriya kapasiteya ku ji santralên termîkên komirê re tê dayîn bê zêdekirin. Ev jî dibe sebeba mesrefa gaz û komrazê de. Di aliyê din de jî di heyama virûsa koronayê de zem li ceyranê têkirin û ev zem zêdebûnin. Em vê yekê jî dibînin ku di heyama beriya pandemiyê de û di heyama pandemiyê de ferqa zêde mesrefa ceyranê pirtîniye. Sağlam dawiya axaftina xwe de wiha got. Ev guherandina mewzuatê di piyaseyên santralê de dibe sebeba îthala komir û gazê. Ev tê bi vê manî, yanî bar li ser milê hemwelatiyan girantir têkirin. Çawa wezîfeya hikûmetê nine ku santralên ceyranê biparêzin û muhafeze bikin wezîfeya hemwelatiya jî nine ku barê hikûmetê bide ser milê xwe. Daxwaza me ji hikûmetê ev e ku li cem kesên sermayedar nesekinin, li cem xelkê bisekirin û barê xelkê sivik bikin. Em dixwazin ku ev pêşnûmeya hanê neyê weşandin û nekeve rewacê.